Hûn yek bi yek xêr hatin ser serê min ser çavê min hatin. Öncelikle bu buluşmada, bu toplantıda bizleri onurlandıran, bu toplantıya eşlik eden ئەوانەی کە هاوبەش بوون لەگەڵمان لەم کۆبوونەوەیەدا، هەموو پارتەکان و نوێنەرانی ڕێکخراوەکانی کۆمەڵگەی مەدەنی زۆر سوپاسیان ئەکەم بە ناوی هاوڕێیانمەوە، بە ناوی خەڵکی کوردستانی باکوورەوە ڕێز و خۆشەویستیم بۆتان دەنێرن. رێخستن و سازیەنێ سڤیل یەک ڤی پێشوازیێ ئامادە کر û یەک niha li vê derê yê li ser navê xwe, li ser navê gelên Bakurê Kurdistan û li ser navê rêxistina xwe spasdariya we hemiya dikim. Hûn hemû bi xêr û xweşî ser serê me, ser çavê me re hatin. Sizleri bir arada görmek, زۆر خۆشحاڵم کە لێرە ئێوە پێکەوە ئەبینم. ئێوە ئێمە ئەمە ئەمە مۆراڵێکە بۆ ئێمە کە ئێوە پێکەوە ئەبینم. Li hember hev, li cem hev, li gel hev, li ser maseyekî gava ku em dibînin ew feyzekî mezin, heyecanek mezin dide me. Tabii ki bu bütün Kürdistan halkı için, Kürdistan'ın her bir parçası için Sırat Köprüsü diye tanımlayabileceğimiz tarihi dönem, tarihi süreçten geçerken her birimizin eminim ki siyasi sorumluluğu, ahlaki sorumluluğunun da gereğidir bir arada durmak, aynı masa etrafında Îro oturmak. li Rojhilata Navîn wer rewşekî dîrokî em tê re derbas dibin ku mirov dikare bibêje ku weka pira silah tê ye. Di vî meşê de berpirsiyariya û barê hemû siyasetmedar û rêxistinên Kurd û Kurdistanî bi rastî jî barekî gelekî mezin, barekî gelekî giran e. Ez di vî warê de jî ji we hemiya re, ji me hemiya re serkeftinê dixwazim. Geçmiş yüzyılda halkımızın yaşadığı bütün trajediler, başımıza getirilen bütün felaketler sadece dışımızdaki güçlerden kaynaklı değil elbette. Di sedsala buhurî de ew serencanek bi serê gelê Kurd û Kurdistan de hat. Mirov dikare bibêje ku rast e ev serencamana, ev zulmana ji hêla dijminên gelê Kurd de hatin pêkanîn. Lê mirov nedikare bibêje ev tenê sûcdarî, ev tenê kêmaniya dijminên gelê Kurd bû, ev tenê kêmaniya zalima bû. Her wiha. Bu onların yani başımıza bu felaketleri getirenlerin sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Ama bizim kendi ulusal birliğimizi, ittifakımızı kurmamış olmamız da bu büyük eksikliği maalesef ki geçen yüzyılda bizim hanemize yazdı. Her wiha sedsala buhurî bêtifaqî, bêîtifaqiya rêxistin û gelê Kurd mixabin derî ji bona zalima vekir. Ev yekîtî, ev rastî sûcdariya zalima kêm nake, lê lazim e ku em berpirsiyariya xwe jî bibînin. Bazen kendi halkımızın siyasi mücadele tarihini okuduğumda şahsen yüreğim daralıyor. Wexta ku ez dîroka berxwedana gelê xwe dixwînim, wextê ku ez berxwedana dîroka gelê xwe dinêrim, bi rastî êş dikeve kezeba min, dilê min diêşê. Çünkü çok büyük fedakarlıklarla, bedellerle kahramanca bir direniş var tarihimizde aslında. Di dîroka me de berxwedanek mezin, fedakariyek mezin û kedekî gelek mezin heye. Fakat geçen yüzyılda Sedsala buhurî de ulusal birlik, ittifak îttifaq û yekitiya netewê gelê Kurd û Kurdistan ve ortak bir gelecek hayali etrafında birleşme olmadığı için rojekî hevpar mixabin ji ber yekitiyek nehat avakirin bu ödenen bedeller maalesef ki somut bir kazanıma dönüşmemiş. Dayîn mixabin nebû bingeha serkeftinekî mayînde li her çar parçeyê Kurdistan. Şimdi Niha halkımızın bu eksikliği artık gidermeye başladığını görüyorum. Gelek kêfxweşiyek mezin heye ku êdî gelê me li her çar parçeyê Kurdistan vî kêmaniyê dibîne û ji bo xatirê ku vî kêmaniyê ji holê rabibe daxwaz dike ji me hemiya. Tabii ki Destek ji me dike ji me hemiya. istediğimiz noktada, arzu ettiğimiz noktada değiliz henüz. Elbet. Em hê negihîştine qonaxa ku hemû tiştek ji me tê xwestin, Halen hê em ne li wî qonaxê. Ulusal birlik için yapılması gereken çok iş var. Ji bona Atılması gereken çok adım yekîtî var. û îtîfaq û islahata Kurdistan hê lazim e ku em xebatên meztir bidin pêşa xwe, xebatên bêtir bidin pêşa xwe. Bütün bu tarihi sorumluluk mevzusunda Ev her berpirsyariya bir siyasi dîrokî hareketimizin küçük olur büyük olur hak mezin be, sorumlulukları hak vardır. çûk be, hak hêza wê pir xurt be, hak hindik xurt be. Lê ev mesuliyet li ser milê me hemiya ye. Li hemû hêza ye, hemû siyasetmedara ye, hemû serok û rêxistina ye. Ve biz bugün aslında bütün siyasi partilerimizi ayrı ayrı ziyaret edip bu konuları uzun uzun tartışmayı istiyorduk ama zamanımız buna Îro me el hez vermediği dikin için ku burada em hemû rêxistinên birlikte xwe toplantı yapmayı uygun gördük. Serdê dana wan bikin û hemû biraderên xwe, xwişk û biraderên xwe bi rûqal bibînin, lê mixabin ji ber xatirê ku wext tune bû ev civîna me pêk anî. Bu dönem öyle bir dönemdir ki sadece kendi siyasi partisini, sadece kendi çıkarını düşünen bir siyasetçi kendi halkına karşı affedilmez bir vebal, bir günah yüklenmiş olur. Ev rewş, ev rewşa ku niha em tê derbas dibin, wer rewşekî girîng e û xedar e ku ew hizbê ku tu ku tenê berjewendiyê hizba xwe bifikire an jî ew siyasetmedarê ku tu ku tenê berjewendiyê hizba xwe bifikire, ew webalekî gelekî giran digire histiyê xwe ji ber xatirê ku rewşa ku em tê derbas dibin miqedereta gelê Kurd di vî rewşê de tê tayînkirin. Orta Doğu'nun, Mezopotamya'nın Rojhilata Navîn en büyük li halklarından Mezopotamya biriyiz. gelê herî mezin, gelê herî qedîm yek jê gelê Kurd e, yek jê gelê me ye. Bütün bu coğrafyada Li hemû vî konuşulan qedîm Arapça, Farsça ve Türkçeden sonra en çok konuşulan dördüncü dildir Kürtçe. Zimanê ku tê axaftin weka zimanê Farsî, Erebî, Tirkî, zimanê herî qedîm yek jê jî zimanê Kurdî ye. Ve biz 100 yıldır karşı karşıya olduğumuz asimilasyon politikaları nedeniyle Lê mixabin zimanê me, Özellikle- çanda me, özellikle nasnama me, Türkiye'de- serê sed saliyê li binên kendi ana dilimizi konuşamaz hale geldik. asimilasyonê û her wiha hatî wer astekî bi taybetî li Bakurê Kurdistan êdî em nikarin bi zimanê xwe biaxivin. Ji ber ku jenosîda spî, asimilasyona spî mixabin tesîrek mezin dayî. Ve kendi öz vatanımızda Li welatê me- binlerce yıldır atalarımızın, dedelerimizin Welatê yaşadığı bakalê me. öz vatanımızda bizler insan yerine bile konulmadık. Mixabin gelê me, me nekirin şûna mirov, me mirov nehesibandin mixabin. Dünyanın en değerli coğrafyalarından birinde yaşıyoruz. Tarihin, medeniyetin başladığı bir bölgede yaşıyoruz. Axa me, herema me, ew hereme ku mirovahî lê dest pê kirî, çand lê dest pê kirî. Ve Kürdistan coğrafyası bugün jeopolitik konumu itibariyle de bütün dünya dengelerini değiştirebilecek bir stratejik öneme sahiptir. Û her wiha axa Kurdistan wer axekî ye. Welatê Kurdistan wer welatekî ye bi stratejiya xwe, bi jeopolitika xwe dikare dengê cîhanê biguherîne an jî ji nû ve ava bike. Ve biz böylesine kadim bir halk olarak, bu kadim coğrafyada yaşayan yerli bir halk olarak kendi vatanımızın ismini bile kullanırken tehditle karşılaşıyoruz. Her wiha Cezayla weka karşılaşıyoruz. gelekî qedîm yê vî axî gava ku em navê axa xwe, navê welatê xwe, welatê bav û kalê xwe, navê Kurdistan gava em bikartînin, em li hemberî zixt û zor û dijminantiya tê. 2016 yılındayız. Em niha sesala 21emîn 2016 dan İnsanoğlu Mars'ta, Ay'da mirovahî şehir kurmayı, orada li hîvê, oraya yaşamı taşımayı jiyanê planlıyor. digere, li dû avê digere, li dû bingeha jiyanek nû ava bike digere, lê belê li axa me, li welatê me, li Rojhilata Navîn Kürdistan demek suç olarak ku tanımlanıyor. mirov bibêje Kurdistan hê qedexeyê, hê bingeha suçdariyê. Bu bizim utancımız değildir. Ev ne kêmaniya me ye, ev ne. Rûsariya me ye. Evet, bizim yetmezliklerimiz buna yol açmıştır. Ama ortada bir utanç varsa lê ku Kürtleri ve topraklarını ew şerm ew fedîkarî işgalci bir ruhla yok etmeye çalışan axa anlayışların suçudur. Dagirker kirî ziman û çand û nasnama Kurdan û Kurdistan qedexe kirî ev fedîkarî ev rûreşî ev şerm yê wan e. Şimdi biz kendi ülkemizde parlamentonun üçüncü büyük partisiyiz. Niha em li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyê di parlamentoya Anqerê de partiya herî mezin ya sêyemîn e. Partim sadece Kürtlerin partisi de değil. Û partiya me HDP ne tu gotinê Partiya Kurdayê jî. Elbette Kürtlerin de Kürt halkının da bütün haklarını eksiksiz savunuyoruz. Helbet azadiya Kurd daxwaza gelê Kurd bê kêmanî em diparêzin û ji bo wî tekoşîn didin meşandan, ji bo wî xebat didin meşandan. Kürtlerin kültür hakkı, dil hakkı, kendini yönetme hakkı, kimlik hakkı, Mafê Kurda ku xwe bi xwe bi rêve bibin. Mafê Kurda ku bibin sermiyanê axa xwe. Mafê Kurda ku zimanê xwe, çanda xwe, nasnama xwe bijîn û azad ji qirnê nû re weka mîrasekê bêlin. Ama biz bununla yetinmiyoruz. Lê belê em tenê qîma xwe vî jî naynin. Partimde bütün ezilen halkların ve kimliklerin temsiliyeti ve temsilcisi vardır. Hemû gelên bindest, hemû nasnamên bindest temsîla xwe di nava rexê partiya me de HDP de dikarin cihê xwe bilîsînin. Ve partimiz bu yönüyle Türkiye'de ve Orta Doğu'da sadece Kürtler için değil, ezilen herkes için söz söyleyen, politika üreten, proje üreten bir parti haline Ji geldi. bo vê yekê partiya me wer partiyê ku li hemû Rojhilata Navîn ew gelê ku bindest, ew çand û zimanê ku bindest mafê hemiya diparêze. Biz her koyun kendi bacağından asılır ve herkes kendini kurtarmaya çalışsın anlayışıyla hareket edemeyiz. Em ne wer partiyekî ne, em ne wer nêrinek ku em bêjin her pezekî bi nigê xwe ve tê daleqandin. Em wî nêrinê qebûl nakin, em wî nêrinê napejirînin. Biz komşumuzun evinde yangın varken kendi evimizde huzur olmayacağını geçmiş tarihimizden bilecek kadar deneyimli bir halkız. Em baş dizanin û em ji paşeroja xwe, ji dîroka xwe baş dizanin ku di mala cîranê mirov de gava ku alozî hebe, di nava mala cîranê mirov de gava ku agirşewatî hebe, mirov nedikare di mala xwe di nava huzûr, di nava aramî de jiyan bide meşandin. O nedenle biz bütün kimliklerle, bütün inançlarla barış içerisinde eşit bir şekilde yaşama mücadelesini de veriyoruz. Li hem axa Rojhilata Navîn, hem li axa Kurdistan em dixwazin bi hemû nasnama ve, bi hemû çand û zimana ve jiyanekî wek hev, jiyanekî hevpar bijîn û bidin jiyandin. Ve radikal bir demokrasi kendi topraklarımızda bütün halklarımıza, bütün ezilen halklarımıza armağan edebilmek için hep birlikte mücadele ediyoruz. Ji bo xatirê ku em karibin di pêşeroja xwe ji bona zariya, ji bona qirnê nû weka aşîtiyê, aramiyê mîras bêlin, em demokrasiya radîkal diparêzin. Demokrasiya pêşketî em diparêzin, ji bona wî em xebat dimeşandin. Çünkü halkımızın kurtuluşu sadece kimlik haklarının kurtuluşuyla elde edilmesiyle mümkün olmayacak. Aynı zamanda bizim son derece çağdaş, radikal bir demokrasiyi de inşa etmemiz lazım. Bunun da mücadelesini vermemiz lazım. Ji ber xatirê ku em baş dizanin ku gava ku em mafê gelê xwe, mafê ziman, mafê nazname em bi dest bixînin. Wê nebes be, heyanî ku em demokrasî jî weka çandekî li axa xwe ava nekin. İnsan haklarının bütün evrensel ilkelerini hem savunmamız, hem içselleştirmemiz, hem hayata geçirmemiz lazım. Prensîb û nirxên mafê mirova yên navnetewî lazim e ku em hemû bi bê kêmanî, bê qusûr Vahşi anlayış var. Çima ji ber xatirê ku li hêlekî hêzekî heye ku li ser navê ol, ser navê bawerî jin dike kole, difiroşe, îşkence dike, komkujî pêk tîne, li hêla din. Ve bu tarafta. Bütün dinleri ve inançları İslamiyet de dahil bütün mezhepleri ve inanışları koruma altına almaya çalışan, kadınıyla erkeğiyle bir eşitlik, özgürlük mücadelesi yürüten Kürt gençleri var. Li hêlek din wer gelekî û wer berxwedanekî heye ku hevparî wekheviya jin û mêr, mafê jiyanê ji bo hemû nasnama, ji bo hemû baweriya, ji bo hemû çanda yek diparêze, keç û xortê Kurd û Kurdistan heye. İşte bu aynı zamanda demokrasi mücadelesidir. Ev tê wê manê ku ev berxwedan him berxwedana parastina gelê Kurd e, lê ji hêla din parastina demokrasiyê ye, ji hêla din parastina rûmeta mirovayiyê ye. Ve bizim bu mücadeleden zaferle çıkacağımızdan kuşkumuz yok. Çünkü kendi topraklarımızda mazlum bir halk olarak kendimizi savunuyoruz sadece. Bi qasî mîsqalê zerre bêguman em bawer in ku ev berxwedana gelê Kurd wê bi 100% bi ser keve. Evet, zorluklar, Rast e. karşımıza çıkan engeller çok fazla. Rast e, zehmetî gelek mezin in û gelek asteng pêşe me derdikevin, pêşe gelê Kurd derdikevin. Fakat 100 yıl önceyi düşündüğünüzde Lê belê gava ku em 100 sal berê difikirin, çok iyi bir noktadayız. Em niha li xalekî, li qonaxekî gelekî baş in. Çok şükür şu anda halkımız Şükür ji Xweda re ku niha bütün gelê bu me barbarca saldırılara cevap verebilecek berê hemû hêrişên güce, kuvvete, zalimane, inanca, imana sahiptir. Xwedî hêz, xwedî bawerî û xwedî tifaqekî mezin e. Ve bütün dünyanın gözü önünde Kürt halkı ve Kürdistan gerçeği yeniden kendi küllerinden Ber çav doğuyor. Hemû cîhanê hebûn û rastiya gelê Kurd carek din xwe ji xweliya xwe, xwe ji axa xwe ava dikin. Ve biz Halkların Demokratik Partisi olarak, Em weka Türkiye'nin bir muhalefet partisi HDP. olarak Em weka muhalefetekî li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bu gelişmenin yani Kürt halkının başarısının hiçbir halk için, pêşketina gelê hiçbir Kurd millet için ji bona tu gelekî tehlike olmadığını görüyor ve bunu söylüyoruz. Û tehdît nîne. Kürt halkı kimseye düşmanlık Gelê yapmıyor. Kurd ji tu kesî re dijminantî nake. Kimse için bir tehdit oluşturmuyor. Gelê Kurd ji bo tu hêzekî û ji bo tu gelekî ne tehdîd e. Ve bu dönemde kim ki Kürtlerle kardeşçe işbirliği, kardeşçe ittifak geliştirirse Kürtlerle birlikte onlar da kazanacaktır. Di vî sedsalê de kî bi gelê Kurd re li ser van esasî îttifaq û tifaq bike ew ê ew jî bi ser bikevin. Wê berjewendiyê wan jî di vî warê de, di vî tifaqê de hebe. Biz parti olarak hiçbir zaman savaşları, çatışmaları bir çözüm yolu yöntemi olarak görmedik. Em weka partiyekî, weka rêxistinekî em şer, kuştin û mirin weka riya çareseriyê em nabînin. Fakat Başur, Nereli? Bakur, Rojava, Başur, Rojhilat'ta Bakur, Rojhilat, halka Rojava dönük, halkımıza dönük li gava ku li ser serê saldırılar, yok etme, Êrişên, katliamcı politikalara karşı êrişên jenosidê pêk werin. herkesin de kendini Mafê herkesî meşru çerçevede savunma hakkı var. Çerçeve xwe biparêze, nefsa xwe biparêze. Ev weka müdafayê, nefsî müdafayê. Ve bunun dışındaki hiçbir savaşı Kürt halkı kabul etmiyor. Etmeyecek. Xêtirî berxwedana û tekoşîna nefsî müdafa xwe parastin tu şer bi zanistî, bi xwestekî nebûye pêkanîn û polîtikên gelê Kurd. Biz bu anlayışla bütün muhataplarımıza ve bütün dünyaya barış mesajları vermeye devam Vî edeceğiz. esasî em ji hemû cîhanê re û ji hemû hêzên cîhanê re hêstên xwe yên aşitiyê, peyamên xwe yên aşitiyê carek din li huzûra wê dubare dikin. Bütün dünyaya da örnek bir mücadeleyi sürdürürken dünyanın güvenliğinin buradaki istikrardan geçtiğini hatırlatmak zorundayız. Îro li her çar deverên Kurdistan berxwedanekî weka mînak tê nîşandan û her wiha îstikrara cîhanê jî di îstikrar û. Û îslehata Kurdistan re derbas dibe, lazim e ku cîhan jî vî bibîne. Ve şimdi Başûrê Kurdistan'da siyaset yapan, mücadele eden bütün siyasi partiler, bütün siyasi hareketler. Partî, rêxistinê siyasî yên gelê Kurd. Bizim temennimiz ve ricamız odur ki. Rica me, hêviya me, daxwaziya me ji we ew e ku. Bu demokrasi ve özgürlük mücadelesinde. Di xebata azadî de, di meşa azadî de, di tekoşîna Koşullar ne olursa olsun yan yana durmaktan vazgeçmeyin. Rewş çi dibe bira bibe, astengî çi dibe bira bibe, em li gel hev rûniştin, em li gel hev danûsendin bikin, em karibin bi hev dû re di xalê hevpar de meş bidin meşandin, xebat bidin meşandin. Demokrasi dediğimiz şey azınlığın haklarının yani sayıca az olanın haklarının güvence altına alınmasıdır. Demokrasî ew tiştekî ye ku ew kesê ku bi jimar, ew kesê ku bi hêz hindik bin mafê wan were parastin û mafê wan were garantî kirin ew e demokrasî xalekî wî jî ev e. Bir parti, bir siyasi hareket küçüktür diye kimse hor göremez. Partiyekî, rêxistinekî, hereketekî ku piçûk be, hêza xwe piçûk be, ew ne tê wê manê ku mirov wî piçûk bibîne. Mirov wî neke hesabê. İktidarda olanların görevi bütün o küçük partiler de dahil Ew kesek desthilatdar, hepsinin demokratik haklarına saygı duymak, lazim e ku mafê hemû rêxistin û partiya weka mafê xwe bibîne. Mücadelesini ve hepsinin eleştirisini dikkate almaktır. Berxwedana wan û nirxê wan an jî pêşniyarê wan an jî rexnê wan bide ber çav û li gora wî siyaseta xwe bide meşandin. Dostça yapılmış eleştiriler iktidarı zayıflatmaz. Her rexneyê ku bi dostanî hatibe kirin ew piştgiriyek. Ve eleştiri bir tehdit ve tehlike değildir. Demokrasiyi güçlendiren en önemli unsurdur. Rexne ne tehdîd e. Rexne di demokrasiyê de piştgirî ye. Ji bona pêşketina demokrasiyê jî tiştekî hêsan e, tiştekî gelekî girîng e. Ve siyasi partiler, siyasi örgütler bunun için vardır. Ji xwe partî, hêz, rêxistin ji bona vî yekê heye. İslami hareketler, Alevi hareketleri, Süryani hareketi, Ezidi hareketi, Sunnî, hereketên Êzîdî, sosyalist komünist hareketler, sosyalîst, hereketên çep, hereketên rast, sağ hareketler, bunların hepsi ev hemû tevger, ev hemû hêz, bir toplumdaki farklı eğilimlerin temsiliyetidir. Di civakê de rengreng û temsiliyeta rengên civakî, temsiliyeta gurên civakî. Bütün bu farklı eğilimleri bir arada yaşatabilen sistemin adı demokrasidir. Ew, ew nêrîn, ew sîstema ku van hemû renga, van hemû baweriya û van hemû ramana karibe bi hev û dû re hevpar bide jiyandin, ew sîstema navê xwe demokrasî ye. Ve teorik olarak bu partilerin ve hareketlerin her birinin iktidara gelme yolunun açık olması lazım demokraside. Û di teoriyayê de jî lazim e ku çiqa reng, çiqa hêz, çiqa partî hebe, hemû mafdar in ku bi riyên demokrasiyê karibin bibin desthilatdar, karibin bibin mesûlê civakê. Ayrıca ulusal düzeyde iktidar olamasa bile bu küçük parti ve hareketlerin kesinlikle yerel yönetimlerde, yerel demokrasilerde temsil edilmesi ve kendini yönetme hakkının iktidara yerelde katılma hakkının tanınması lazım. Her wiha ku çiqasana van rêxistinên ku em bêjin bi hêzê xwe piçûktir bin, nikaribin di hikûmetê de cî bigirin jî lazim e ku di rêveberiyên herêmî de karibin cihê xwe bigirin, karibin li wê derê xwe bînin ziman, karibin li wê derê xebatê xwe bidin meşandin. Bu da yerel demokrasinin bir gereğidir. Ev jî demokrasiya xwezayî, demokrasiya herêmî wê pêş bixîne. Bizim Kürt halkı olarak bir yandan özgürlük mücadelesini verirken, saldırılara karşı direniş mücadelesini verirken, işte bir yandan kendi iç demokrasimizi gelecek nesiller için şimdiden kurmamız lazım. Em weka gelê Kurd û Kurdistan ji hêlevekî ji bona azadiya gelê xwe û ji bona wekheviya gelê xwe. Em berxwedan bidin meşandin, ji hêla din ve jî weka mîrasekî em karibin dîtin û ramana mîrasa demokrasiyê ji zarokê xwe re, ji qirnê nû re weka mîrasekî bihêlin. Bugün İsviçre'de, İsveç'te, işte Avrupa'nın birçok ülkesinde ileri demokrasi uygulandığı söyleniyor. Îro li Ewropa, li İsviçre, li gelek deverên cîhana pêşketî mirov dikare bibêje ku demokrasiya wan pêşketî ye û roj bi roj jî gavê pêş ve tê ve davêjin. Evet, şüphesiz ki demokraside belli bir mesafe kat etmişler. Demokrasiyê de pêşveçûna wan heye. Ama unutmayın ki daha Lazim e ku em ji bîr nekin. 60-70 yıl öncesine kadar 60-70 sal berê. çok büyük bir savaş yaşıyordu Avrupa. Di nava xwe de Dünya büyük bir savaş yaşıyor. Gelekî mezin jiyan bû. Cîhan ji vê derê Ve çend sal berê şerekî gelek mezin. yine geçen yüzyılda Avrupa'da mezhep savaşları, din savaşları yaşanıyor. Li hemû Ewropa şerên hizbî, şerên mezhebî şerekî gelekî dijwar bû û Ve- bû bingeha gelekî qetlîamê mezin. Yüz binlerce insan birbirini katletti inançlarından, mezheplerinden Hezara dolayı. insan ji ber baweriya xwe, ji ber mezhebê xwe hatin kuştin an jî hevdu kuştin. Fakat olup bitenlerden bir ders çıkardılar ve bir demokrasi Ji vî rastiyê inşa etme kararı verdiler. şîreta derxistin, ji vî rastiyê demokrasiya ava kirin. Evet bugün Avrupa'da yaşayan çocuklar belli bir demokratik standartta yaşıyorlar. Çünkü onların anneleri, babaları demokrasi mücadelesini layıkıyla verdiler. Ji ber xatirê ku îro li Ewropa, li cîhana pêşketî zarokê wan ku di nava çanda demokrasiyê de dikarin jiyan bidin meşandin, dikarin jiyana xwe bijîn, ew sedem e ku dê û bavê wan wan xebatekî û berxwedanekî mezin û fedakariyek mezin ji bona pêşketina demokrasî dan. İşte bizler de Lazim e ke em jî weka Yarın Kurd Kurdistan çocuklarımız ve torunlarımız ji için bona zarê xwe, ji bona neviyê xwe bu büyük mirası bırakmak mirasa istiyorsak azadî û mirasa demokrasiyê ku em dixwazin bihêlin, bu e, bedeli bugün lazim ödemeliyiz. e ku ev berdela em îro bidin. Ve ben şahsen çok mutluyum ki Ez car da weka şexsekî, weka kesekî, weka evladekî milletê Kurd ve e, parti olarak da û weka partî görüyor ve yerinde istişare ediyoruz ez ki dibînim û mülahaze dikim ku bu konularda mesafe kat di etmiş van Kürt halkı. xalada gelê Kurd merhale gelek derbas kirin. Ben eksikleri değil şu anda bu yüzyılda en azından bardağın dolu tarafını görerek moralle devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Îro ho ez dibêjim ku niha wexta wext nîne ku em tin ku tenê kêmaniya bêjin, lazim e ku ew qedeha ku av tê de heye cihê tije jî lazim e ku em bibînin û li ser wî cihê tije lazim e ku em li pêşerojê binerin Ve û em bêtir xebat bikin. bu moralle bardağın boş tarafını doldurmak için de uğraşmaya, mücadele etmeye devam edelim. Bi mehdekî xurt, bi ferasetekî xurt lazim e ku ew qedeha ku cihê valahî tê de heye lazim e ku em wî jî da bigirin, em wî jî tije bikin û riya xwe berdewam bikin, meşa xwe berdewam bikin. Ve bütün bu hedeflerimiz, ideallerimiz için bize lazım olan şey ittifaktır. Ji bona hemû Ulusal birliktir. Ji bona hemû dîtinên me, ji bona hemû hêstên dilên me, ji bona pêkanîna daxwaza gelê me. Yek pêwîstiyek me heye, yek pêwîstiyek maye, ew jî îttifaqa gelê me ye, îttifaqa hîzbê me ye. Bugün, yarın ve Îro önümüzdeki sibe günlerde û di pêşerojê de, rojên pêşiya Hewlêr'de, me de, Süleymaniye'de li Hewler, li Süleymanî yapacağımız her görüşme hemû hevdîtinên me, bu hemû amaca têkiliyên hizmet etsin istiyoruz. Wê ji bona vî armancê be, wê di xizmeta vî armancê de. Ve yaptığımız her görüşmede kardeşlerimize bu ricada bulunuyoruz. Di hemû dîtinên me de û di hemû xebatên me de em ê ji hemû biraderên xwe vî ricayê bikin. Biz Bir tabii defa ki bu sorunları çözme konusunda ne yetkiliyiz ne de sorumluluk sahibiyiz. Em xwe weka weka tu ku tenê berpirsiyarekî ku di van xalana de tu ku tenê em çareserî bibînin em xwe wakîno nabînin. Ama kardeşlerimiz arasında bir kolaylaştırıcı Lê belê bir Lê belê di navbera birayên me de, Kapıları açan bir xwişk û birayên me de, di navbera rêxistinên me de rol oynamak istiyoruz. Em jî dixwazin ku keda me jî hebe ji bo xatirê ku deriyên îttifaqê, deriyên islahata Kurd û Kurdistan vebibe, em jî dixwazin keda me jî tê de be. Ve biliyoruz ki burada sizin kuracağınız güçlü ittifaklar Em baş bizim dizanin de ku yaşamımızı ve mücadelemizi olumlu îttifaqa etkileyecektir. ku win li Başûrê Kurdistan her wiha li her sê parçeyê Kurdistan win pêk bînin, win di vî warê de bi ser bikevin, wê tesîra xwe bide Bakurê Kurdistan, em ê jî ji vîya sûd bistînin, em ê jî ji vîya xurt bibin. Ve bizim orada yürüteceğimiz mücadeledeki başarı da sizi etkileyecektir, olumlu etkileyecektir. Her wiha berxwedana û meşa ku li Bakurê Kurdistan em pêk bînin û çiqas serkeftin pêk were, di wî serkeftinê de wê para we jî hebe, wê tesîr li perçên din, beşê din Kurdistan jî wê bike. Kaderimizin bu şekilde birbirine bağlı olması bizim için bir sorun değil, bir fırsattır, bir şanstır. Ji ber xatirê ku qedera me bi hevdiva girêdayî ye. Lê belê qedera me bi hevdiva girêdayî be, ev ne pirsgirêk e, ev fersendekî ji bo me hemiya, ji ber xatirê ku azadî wê bi xebata me hemiya pêk were. Son olarak Herî paşî. Özellikle Kürt basınına, Kürdistanî basına dair birkaç mesaj vermek istiyorum. Çend gotina, çend peyama li ser çapemeniya Kurd û Kurdistan bînim ziman. Gerek televizyonlar, gerek gazete, Her gerek wiha. internet yayını yapan, sosyal Rojname, medya yayını yapan bütün rojname, medya kuruluşlarına ben televizyon, buradan internet. partim adına selamlarımı iletiyorum. Hemû çapemeniya Kurd û Kurdistan ez ji we hemiya re silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Hepsinin çok büyük zorluklarla ve ödenmiş bedellerle bir basın geleneği oluşturduğunu biliyoruz. Hemû çapemeniya Kurd û Kurdistan bi berxwedanên mezin, bi fedakariyên mezin û bi berdelên mezin mîrasekê ava kirine. Em di wî ferqê de ne, em di wî bîr û baweriyê de ne. Ve bu mücadele içerisinde basının da büyük katkısı, emeği vardır. Di berxwedana azadiyê de, di meşa azadiyê de ked û û berdelên mezin yê çapemeniyê jî heye. Bundan sonra da Ji niha şûnva jî önemli hizmetleri olacaktır. Wê xizmet û xebatên gelekî mezin bikin. Fakat bunun için Lê belê Kürt ve Kürdistanî medyanın.